Silav, roj baş, hevano, îro yekşemiye, û li malê xwe ne. Ji bo kesê ku naxebitin dibe ku rojek pir xweştir bas. Bihêvî dikim ji bo we ev roj bibe wesilêya aramiyê, huzûrê hûn mala xwe bin, bi tevî malbatê xwe. Çend û çên ku mamade kirine ji we re pêşkêş bikim, ya rastî min dixwest rojên yekşemiya nûçeyên wisa soft di derbarê çand, huner, edebiyat, tiştê xweşî, ger, geşt ji we re pêşkêş bikim. Lê welatê me hêjî di nava şer de ye mixabin. Hêjî plan projeyekî tam nehatiye amadekirin merû çawa bikaribe milletên herêmê bi hev re bijîn. Ji ber vê êdî beyanat hene, daxuyanî hene ji aliyan me berhev kirine em bi hev re hinek bixwînin, pêşkêş bikin ka çawa dibe. Lê tiştekî heye em dizanin dewleta Tirkiye dev ji Kurdan bernedaye. Hêjî qereqola nava dike li serê Çiyayên Kurdistanê, hêjî duhime ji we re pêşkêş kir rêyan amade dike. Veya metirsiye, veya tehdît e li ser milletê Kurd. Niha daxuyaniya Hakan Fidan heye ew jî behsa YPG dike, behsa Kurdan dike. Ew jî Kurdan li ser dewleta Tirkiye wekî tehdît dibînin. Yani em dibînin ku demên pêş me de şer, pevçûn, operasyon dîsa nasekirin tenê ji ber mejiyê dewleta Tirkiye, mantıqa dewleta Tirkiye. Sebep tune ye, Kurd mirovên aştîxwazin, însanên aştîxwazin hevalna. Wezîrê Karê Derve ê Tirkiye Hakan Fidan çi dibêje hevalna? Binêrin, yani însanekî mesele ne Hakan Fidan e ya. Mesele ew însanekî ye, rast e, çi dibêje bila bibêje. Mesela me, mesela ew ye. Hişmendiya dewleta Tirkiye. Dibêje mesela yekîneyên parasına gel YPG ji herêmên ku Ereb lê hene bila vekişe ev ji bo Tirkiye karê herî li pêş e. Yani karê me priorîte, eveliyeta me ew e YPG ji herêmên Ereba vekişe. Heta niha çi digotin bila bê YPG tune be, xwe fesih bike. Ji holê rabe, bila qesede tune be, bila ji holê rabe. Tu pergalekî nemîne, ji holê rabe. Aniha dibêje bila YPG xwe ji herêmên Ereba vekişîne. Mîna meseleya gayê sor e. Dibe pêşî bi em ji gayê ku sor hez nakin bila gayê sor pêşî bila tune be. Paşê pê derpê her tiştê Kurdan ji wan digirin. Mesela ji bîr dike ew wextê ku behsa YPG dike qesta wî qesede ye. Halbuki pir baş dizane ku di nava Qesedê de sedî pêncî, sedî şêst ewladên Ereban e. Qesede ne ê Kurdan tenê ye. Artêşa Kurd û Ereban, ê Ermenan, ê milletên herêmê ye. Tişta ku Tirk fehm nakin ev e. Yekbûnekî heye ji milletan. Fehm nakin. Ya jî fehm dikin bi zanebûn wisa dibêjin. Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fidan di weşana zindî ya Ülke TV'de ew ji televizyonekî Tirkiye Rojev nirxand bersiv daye pirsan dibêje di derbarê peymana dehê adarê de çi dibêje vekişîna YPG ji deverên ku nüfusa wan Ereb e pêşniyaza yekem e yani pêşîneya yekem e yani eveliyeta me ya yekem e mijara ku divê qonaxê de were kirin ev e. Lê ev mijareke ku hîn dest bi cîhanîna wê nehatiye kirin, nehatiye pêkanîn di pratîkî de. Yani YPG ez bawer dikim behsa Qesedê dike ji herêmên ku Ereb lê zêde ne vekişe. Li wir di nava eşîrên Ereban de jî ji destpêkê ve her tim nerehetiyekê heye veya îtirafekî ye. Tu wekî Wezîrê Karê Derve ê dewleta Tirkiye çi eleqa te bi êl û eşîrên li Sûriyê hene nerazîbûna wan heye madem wisa ye tu çima nerazîbûna Elewiyan behs nakî tu çima behsa nerazîbûna Durziyan nakî tu rat bi êl û eşîrên Ereb behsa wî yani Reqa, Dêrezor di wan peravên Firatê cî Ereb lê zêde ne behsa nerazîbûna wan dike. Çi bîye? Çi hatiye serê wan? Ew însan hatine parastin ji Daişê, ji komkujiyan, ji lêdanê, ji îşkenceyê, ji her tiştî hat yani namusa wan hatiye parastin. Çawa pergalekî bi navê Qesedê çêbîye ewladê wan jî di nav dane. Xilas. Yani Hakan Fidan bila here bi welatê xwe re eleqedar be. Bila biçe bi Egê re, Qaradenîzê re eleqedar be. Yani pir ecêb in yani daxilê nava meseleyê xelkê dibin veya helwesta Hakan Fidan veya hakikaten bêhurmetiye li hember milletên herêmê. Yani bi vî şeklî Sûriye, normal Sûriye biya diviya bû bigota tu nikarî di derbarê meselê me navxweyî de biaxivî.
Yani ne baş yani. İşe var ya. Dibêje herkes niha li bendiyê ku ev yek were çareserkirin. Eger neyê çareserkirin, mümkün e ku mirov pêşbînî bike ku wê pevçûnên gelekî cidî derkevin. Binêre. Yani eger qesede xwe ji herêmên Ereban venekişîne, wê serhildanekî çêbibe ji nava Ereban veya têmane yani em sor dikin, amedekarî heye, ew jî ji jorva çeteyan berdidin ser Kurda, niha vekişîna YPG yani qesedê ji herêmên ku Ereb lê dijîn, divê peşîneya yekeme yani evveliyete. Hakan Fidan dibêje hinek hevdîtin berdewam hene lê heta niha naverokeke zelal tune ye, niha bi taybetî mijara ka wê entegrasyon çawa be. Yani entegrasyona hêzên çekdar wê çawa be. Qesede, tevlîbûna Qesedê yên nava artêşa nû ya Sûriyê. Mijarekê ku divê ser nîqaş were kirin. Ez bawer dikim tirsa wan dest pê kiriye. Ji ber ku artêşekê nû ya Sûriyê çê dibe, Qesede dibe hîmê vê artêşê veya di serê wan da tune ye. Ji ber vê yekê ew binê wan keliya ye wisa dikele niha. Mijara radestkirina Dêrezorê hebû ya tu binêre. Mijara radestkirina Dêrezorê. Yek, Dêrezor bi temamî ne di kontrola Qesedê de ye. Qismek çend gundên Dêrezorê de di kontrola Qesedê de ne. Dibêje yani me sen nizane û ew jî radestkirin nabe ji ber ku ew gund di nava herêma Xweser de ne. Herêma Xweser pir berfireh e. Pergalekî heye û nav de ne. Bê pergal Sûriye ye. Mijara radestkirina Dêrezorê hebû, hûn Dêrezorê dizanin dibêje ciyekê ku piraniya şeniyê wê Ereb in, Dêrezor û nahiyeyên din ên derdora wê dibe girêdayî Dêrezorê ne. Temam. Heta niha li ser kaxizê lêhevatinekê çê nebiye. Temam, çê nebiye ji te re çi ye? Ya heqeten ya. Em dibînin ku Qesedê YPG divê mijarê de xwedî helwesteke maksimalîst e. Fidan diyar kir ku Tirkiye bi Sûriye re di nava hevkariyê de ye. YPG xwedî helwesteke maksimalîst e. Ya vala çi gotinên ecêb fantastîk bikartînin ya. Qesedê YPG xwedî helwestekî çawa maksimalîst e. Ew der dagirkirî bû ji aliyê Daişê ve hatin azadkirin xilas. Milletê wê derê bi keda xwe, bi cehda xwe azad kirin. û Qesedê ava kirin bi zarokên Kurdan re, bi genç û kortê Kurdan re. Temam, Amerîka jî piştgirî daye. Yani Qesedê daxwazekî Qesedê taybet tune kî. Hêzekî parastinê ye. Maksimalîst yani tiştên ku merov nikare li ser li hev bike dixwaze. Tiştê pir zêde. Çi bixwaze? Ji Tirkiye re bêje were pira Qereqozaxê, bendava Tişinê, Dêrezorê her derê dagir bike. Were herêma petrolê em ji were bihêlin. Dî çi dixwazî Hakan Fidan? Ya wisa nabe ya. Kurdistan dibe ji destê Tirka derkeve. Xilas. Heqeten ya. Bi van însanan re em hatine rûbirû hevan no. Wekî din yani dibêje em dibînin Türkiye bi Sûriye re di nava hevkariyê de ye. Temam. Em bi dostê xwe yên Amerîkî re jî diaxivin. Hûn dizanin ku ew bi YPG re di nava tekiliyê dane erê. Her ku em bi sê aliyan re diaxivin, diyar dibe ka çi qasî kî çi qas rasyonel e, kî çi qas nerasyonel e, bi çi awayî kî çi daxwazeke maqûl pêşkêş dike yani pêşniyaz dike. Daxwazê maqûl tune kî? Yani kî çi qas rasyonel e ne meseleyê kî? Rasyonel çi ye ya? Yani kî çi qas mantıqî difikire? Ya mantık tê tune ye. Wextê ku agir bi xaniyekî dikeve, wê derê mantık dişewite. Tamam. Agir bi xaniyekî dikeve tu çi dikî? Çil berdestê te keve êdî tu davê jî ser wî xanî ji bo vemirinî? Çi însanên sax di wî xanî de heye divê tu azad bikî? Bi şiklekî tu dikevî nava hereketê. Wê derê aqil, mantık, hişmendî her tişt sekine. Tu ala acele dibê însanan derxî ji wê derê. Rêyekê bibînî. Qesede ew bû. Qesede
hêza hewarê bû însanan rizgar kir ji wê şewatê. Ji hatiye ji min re dibêje daxwazên maqûl, rasyonel. Me ev yek gelek caran gotiye ji bo me pirsgirêkeke bi ewlehiya me ya netewî vegirê daye. Hakan Fidan pirsgirêka te ya ewlehiya netewî ye a me jî pirsgirêka me ya ewlehiya netewî ye a Kurd jî wisa ye. Ji xwe şerê navnetewî ji ber vê yekê derdikevin. Ew dibêjin meseleya me ya navnetewî ye, em dibêjin meseleya me ya navnetewî ye. Yan jî pirsgirêka me ya netewî ye. Feq nake yani. Navnetewî veya netewî. Mesele ne? Ew dibêjin pirsgirêk ewlehiya me ya netewî ye, em dibêjin a me pirsgirêka me jî a ewlehiya netewî ye. Em jî wisa difikirin. Yekekî heta niha tu daxuyanî yan jî çalakî pêk neaniye ku nîşan bide ku dev ji wan helbestên xwe berde. Elê dibe yani HPG yani YPG qesede qestewî dibe heta niha neketiye nava wê hereketê ku nîşan bide ku wî dev ji gefa li ser Tirkiye berdaye. Yani hê jî gefê tehdît e li ser dewleta Tirkiye. Xwazî tehdît bûye li ser dewleta Tirkiye. Em jî digerin ku hêzeke Kurdistanî hebe ku li ser dewleta Tirkiye tim tehdît be, ku Tirkiye tim bitirse ji Kurda, ku ji bo bikaribe ya Kurda ji Kurdan cihê be, bibêje van Kurdan re em nikarin serî bikişînin bila ew ji xwe re em ji xwe re, ya jî mîna însanan heqê me nas bikin, heqeten. Di derbarê aynî mijarê de hevano, Wezîrê Karê Derve ê Sûriya axifiye hûzanin beriya sê çar rojan ev Esed Hesen Şeybanî Wezîrê Karê Derve yê Sûriyeyê çûbû Tirkiyeyê bi Hakan Fidan re hevdîtin pêk dînin. Wana tim hevûdû dibînin. Li Tirkiye hev dibînin, li derve hev dibînin. Yani ev Esed Hesen Şeybanî jî însanekî hinekî sereşk e. Mesela genc e tamam. Girêdayî dewleta Tirkiye rast e. Lê Ehmed Elşara pêra pir sedî sed li hev nake. Yani ev jî gotinên Ehmed Elşara pir sedî sed pêk nayîne. Nava wan de jî nakokî hene. Di demên pêş me de dibe ku şerê navxwayî çêbe. Yani ev kes sedî sed wisa ne girêdayî ew in talîmatên Colanî de. Ka ew çi dibêje? Wezîrê Karê Derve yê Sûriye diyar kir ku Kurd dikarin erkên bilind werbigirin. Yani qet nebe ji Hakan Fidan maqûltir axifiye. Wezîrê Karê Derve yê Sûriye Esed Hesen Şeybanî di hevpeyvînekê bi medya Sûriye re qala peymana dehê adarê ya bi Mazlûm Abdî re kir. Çi dibêje? Em dixwazin pirsgirêka Bakur Rojhilatê Sûriyê bi rêkeftinê çareser bikin. Dema wê êdî hatiye ku hêzên eskerî ewlehiyê bikevin nava Wezaretên Karê Navxweyî û Parastinê. Wezîrê Karê Derve yê Sûriyê amaje pê kir ku wan çend civîn bi nûnerên hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê re pêkanîne, şeva borî jî nûnerên Qesedê bi waliyên Hims, Heleb, Şamê re civiyane da ku li ser rêvebirina karûbarên parêzgehan agahdar bibin. Va tiştekî pir baş e. Mesela nûnerên Qesedê çûne serdana waliyên Hims, Heleb, Şamê ka mesele çawa ye çawa birêve dibin, karê wan dibînin û karê xwe dibînin. Karê Rojavayê Kurdistanê eger baştir be ew ê pêşniyazê xwe ji wan re pêşkêş bikin. Wezîrê Karê Derve yê Sûriyê Esed Hesen Şeybanî got her tiş ji bo godûbêjê vekirîn e lê federalî dabeşkirin nayê guftûgo kirin. Federalî çima nayê guftûgo kirin? Qasî ku em pê hesiyan Sûriye dibe dewletek federal ya Sûriye. Em wisa dizanin. Lê bila çi qas bila bêjin. Esed Şeybanî li ser nerazîbûnên Qesedê yên li hember hikûmeta Sûriyê dazanin Qesedê rexne li daxuyaniya destûrî girtine, yani dibêje Qesedê destûra bingehîn Anayasaya Sûriye rexne kiriye, Serokkomarê Sûriye Ehmed Elşara jî ji Qesedê re gotiye wê her tişt werin çareserkirin. Merex nekin li bendê bin. Wê her tişt çareser bibe. Qet ne mesele. Hela hûn werin tevlî bin, hela hûn dixwe nekin, em ê destûra bingehîn ji nû ve serrast bikin. Lê em dizanin çê nakin.
ام دزانن ناکوکی وی هر بردوام بن ام وانا دزانن تجربه ما هي بدولة تركيا اگر وانا عراقش خورا وکه نمونه بگیریم باشتره تخوازی تکیلیه ما زیاده تر به عراق رهبیه اما پروبلم چیه؟ نه سودانی وزیر سرک وزیر سوریه اوجی تکیلیه که باش به ترکیه رهیه یا همین ها ترکیه هر داره تخبن کنترل خواه اویا پروبلمش بو کردان مثلا جمعه وتره عراق به کردان پر باش لهر که نوسایه وی روی اجوارا بیجم رزدار بافل طلبانی اشارتی ویدا یعنی گوت هر تشت تکیلیه میا به عراقی را یعنی جی پرسکریکا میا به عراقی را mesele ne muçetene, mesele ki zihni he, mesele ki siyasi he. Yani vaya çi nişan dede, mesele ne ku yani Irak pereme naşine, mesele ne teknikiye. Ez dibêjim qey, ez mesele bigirim ser xwe. Ez dibêjim qey, dewleta Tirkiye niha bi Iraqê re ji di nava hevkariyê de ye, wekî Sûriye, pir didin distînin, ew ê di demên pêşme de navbera Ereb û Kurdan xirab bike li Iraqê. Dibe ku dewleta Iraqê û Kurd, Kurdistana Federal wê werin dijberî hev tenê ji ber fesadiya dewleta Tirkiye. Ez tiştek wisa hîs dikim. Yani îşaretê wê hene. Esad Şeybanî dibêje Ehmed El-Şara dixwaze Bakur Rojhilatê Sûriye û Qesedê bibin beşekî ji Sûriyeya peşarojê. Şeybanî eşkere kir ku Qesedê li ser diyarkirina roja Newrozê a weke roja dayikan dibe Qesedê dilgiraniya xwe yani xemgîniya xwe aniye ziman çima we roja Newrozê rojeke xwasa pîroz ji bo Kurdan, ji bo Farsan, ji bo milletên herêmê we aniye weke roja dayikan îlan kiriye. Yani çima xêr e xemgîniya xwe dema ku beyan kiriye Qesedê, Ehmed El-Şara jî ji wan re gotiye eger hûn bi me re biyana we pêşniyaz bikira bêguman ev yek dihate guhertin. Yani bersivekî nexirab e. Yani eger em bi hev re bena we pêşniyaz dikir wê çê biya. Rast e. Rast e merû bi hev re be dikare pêşniyaz bike. Îja aniha roja Newrozê tabii mîna ku nizanibin. Roja Newrozê çi ye? Ev mesele wisa ye hevalno. Roja Newrozê ve çi abe? Wezîrê Karî Derve Sûriye li ser pirsgirêkê wan ên bi Kurdan re jî amaje pê kir ku tu pirsgirêkê wan bi Kurdan re tune ye. Veya Ehmed El-Şara jî di civînê xwe yên bi Mazlûm Abdî re tim gotiye bi Kurdan re pirsgirêkê me tune ne. Pirsgirêka me ew e hûn herêmekî berfireh kontrol dikin wekî hêzên eskerî hûn xwedî pergaleke siyasî ne li herêmên Kurd û Ereban veya mesela me û Kurdan hal nake. Yani eger hûn tenê weke Kurd batana hûn bibana parsek berderiyê me destê xwe serê we bida me bigote temam temam em ê heqê we bidin. Weke Tirkiye mesela Tirkiye 100 sale behsa heqê Kurdan dike. 100 sale. Hê jî em hatine wê astê ku numan Kurd û Muşt dibêje ya zimanê dayîkê weke şîrê dayîkê helal e. Ma kî dikare pêşî li we bigire? Sal 2025 dewleta Tirkiye beriya 103 sal berê ava biye. 105 sal berê. 105 sale em hê jî dibêjin gelo em perwerdeya Kurdî çê bikin çê nekin. Mesela bifikirin beriya 100 sala Saîdê Nursî Bediüzzeman, Saîdê Kurdî çûye Stenbolê dawa mekteba Kurdî kiriye mesela. Paşê dest û nigî wî girê dane avêtine tîmarxanê. Yani Kurdekî çawa dikare were dawa mektebekî Kurdî bike mesela. Veya işaretî wî ye ku tu dînî yani. Dînî.
ناویژن حبسه جی مثلا حبس جی لگوری خود تشتکیه داویجه تیمارخانه جی دینا yani ya جوانا جی dibêjin derdê me bi Kurdara tune ye. İnşallah derdê me bi Kurdara tune. Derdê Kurda jî bu ara tune. Ama problemekî mantık heye. Yani di navbera Kurdan û wan da problema îdeolojîk heye. Problema jiyanê heye. Mesela çima derdê wan bi Kurdara hebe? Ez fehm nakim. Mesela. Heqê tişta ku li min dikeve ev e. Heqê Kurdan di destê wan de çi digere? Çima divê ew heq bidin Kurdan ya nedinê? Mesela. Ya ême em însanê modernin. Eger heqê Kurda were dayîn jî problema me heye bu an re. Çünkü ew civakekî wisa dixwazin ku jin û Kurd, jin û mêr ne wek hev bin. Civakekî wisa dixwazin ku herkes li gorî ola wan bijî, li gorî mezheba wan bijî. Yani herkes ne mecbur e Selefîst be, herkes ne mecbur e Sünnî be, herkes ne mecbur e Şafiî be. Yani na, tiştekî wisa tune. Yani herkes ne mecbur e Müslüman be jî. Ji cem Kurda ev çi bîye? Yani azadiyekî bê sînor divê hebe. Azadiyekî bê sînor. Sînorê azadiyê digêje heta ku tu zirar bigînî kesê li kireka xwe. Wekî din azadiya fikr û reman de divê mirov bê sînor be. Ez wî dibêjim. Heta zirar bidî însanê hemberî xwe. Dibêje eger mesela Kurd li Sûriyê beriya niha qurbanî bûn, mağdûr bûn. Wan gelek êş kişandin. Heta niha zêdetirî 200,000 Kurd bê nasna me ne. Hikûmet niha dikare vê pirsgirêkê çareser bike. Êdî Kurd dikarin li Sûriyê bibin xwedî erkên bilind. Ez bar dikim Esad Şeybanî jî tiştekî fehm nekiriye. Kurd ne li pê erkê bilind in. Kurd dixwazin bibin şerîkê dewleta Sûriyê. Rast e. Di rêveberiya Sûriyê de bibin xwedî biryar. Vaya mühim e. İsraîlê otopîsekî bombebaran kirî hevano. Ew jî meselekî ecêb e. Rêveberiya parastina sivîlan ya Xezayê ragihand ku wan cenazeyên neh sivîlan ji otopîsekî bombebarkirî derxistine roja îniyê derîçekê İsraîlê de hatibûn kuştin hemû jî endamên aynî malbatî ne. Li hember vê yekê artêşa İsraîlê diyar kir ku wan gule li otomobîlekê raşandine ku ji xeta zer derbas kiriye. Xeta zer êdî çi ye? Xeta zer derbas kiriye gule li wan raşandine. Berdevke rêveberiya parastina sivîlan ya Xezayê Mehmûd Besel roja şemiyê ji ajansa France Presî re ragihand piştî lihevkirina bi nivîskêha xaça sor re dibêje tîmê me cenazeyên neh şehîdan ji otopîsekî bombebarkirî derxistine ew otopîs ya sivîlan bû du hijaliyê İsraîlê ve hatiye bombebarankirin li rojhilatê Taxa Zeytûnê. Artêşa İsraîlê du guleyên tankan li otopîsê raşandine. Kuştî hemû ji aynî malbatî ne. Malbata şebanan. Zarok jî di nava wan de hene. Di demekî de hatiye kuştin ku ev însan xwestine derbasî mala xizm û eqrebayê xwe bibin. Yek ji endamên malbatê Mihemed Şeybanî dibêje keça min zarokên wê, hevjînê wê, gurê min dibe, hevjîna wî, zarokên wî tev di wê otopîsê de hatine kuştin. Bahaneya İsraîlê balkêş e ya basa xeta zer dike. Dibêje agirbest magirbest tune ye. Zarokê me ê di wê otopîsê di navbera du 12 salî de bûn. Yani şer çiqas qirêj e hûn dibînin. Yani pir rezalet rewşekê ye. Artêşa İsraîlê jî tenê dibêje me çavdêriya otomobîlekî kir, hat, em kê jê ketin şüphê, ji xeta zer derbas bû û dibê me jî lê xist. Ew qasî yani. Koçberên Efrînê serê kaniyê
dixwazin vegerin cîbwarê xwe, ew jî dixwazin xwe amade bikin. Di vê naberê de yani daxuyanî bihene di derbarê pêvajoyê de jî, derbarê ziman de jî. Dewleta Tirkiye di mesela ziman de tu gavan navêje, lezgîn botan dibêje. Yani aliyê Kurdan hetanha tim zemîn amade kirine, tim destê xwe ê aştiyê dirêjê dewleta Tirkiye kirine. Lê dewleta Tirkiye xwe nêz nake. Mesela lezgîn botan da axife dibêje dewleta Tirk baweke rast nêzê pêvajoyê nabe. Gavan navêje. Divê sazî dezgeh rewşenbîr aliyên demokrat dibe bikeve nava hereketê zextê bidin ser dewleta Tirkiye yani. Rast e pêşniyazekî maqûl e. Dewleta Tirk dibe mijûl dike meselê, wext dide wenda kirin. Hevano gelek spas dikim ji bo hebûna we, ji bo eleqeya we ji bo kanala me. Ez dîsta ji we rica dikim hem bibin endam hem bibin abone. Îro yekşemî ye, li malê xwe bin, ji xwe re hinek aram bin. Ama ji îşevkî mîvanê min e nizanim, ez ê li ser bifikirim. Belkî ez ji we re bültenekî pêşkêş bikim. Di nava rojê de tiştên muhîm çêbin, tiştên rewşên awarte, ji xwe ez li vê derê me. Tiştekî awarte çênebe, saet di bîst û yekan de em ê tiştê xweş çêkin û ji sibê şûn ve jî em ê giranî bidin ser analîzan, nûçeyan. Baş e? Heta ji we dixwazim bi hêviya rojê xweş azad dem baş e benda.